Narine, narin, hey narin, hey narin, narine, hey narin, delale. Narin kaçiyame, hey narin, hey narin. Narin kaçiyame delale. Lav giyame, hey narin, hey narin. Nav gulu giyame delale. Narin kaçiyame, ey narine, ey narin, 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 Sargule cane, ey narin, oh, oh, delale cane sorgule narin, narin. Narin kaçiyame, hey narin, hey narin. Delala çiyame, delale. Saat hoş. Sağ ol. Li ser navê bernama Dergûşa Çandê dem baş temaşevanê hêja û vê heftê dîsa em li Amedê ne li gel me mêvanekî gelekê hêja heye. Alî Tekbaş mêvanê min e. Tu bi xêr hatî mamoste? Xêrin dar bi spas. Çawanî baş î? Baş im spas ser çavan. Saat hoş berê her tiştî. Spas. Gelek sağ ol. Alî Tekbaş wek hûn jî dizanin endamê Koma Lawje û ji xwe Alî ye. Belê. Alî ez dixwazim hinekî behsa rêwîtiya xwe muzîkê bikim wisa dest pê bikin. Ser çavan. Yanî yê ku nas nekin ji bo temaşevanê me dibe ku tu ji kê derê te çawa dest pê kir, muzîk çawa ket jiyana te, ez dixwazim hinkî behsa wê bikim. Keyfxweş bûm ku îro em gel hev bi hev re li ser muzîkê, li ser hunerê diaxivîn. Destpêka min li Başûrê Kurdistanê dest pê kir. Li Enfalê û dema ku Enfala Helebçe dest pê kirî, malbatê me hatine bo rexê Tirkiyeyê koçber bûn. Dema ez li wê derê jî heft heşt salî jî min dibistan dixwand, mekteb dixwand. Li wê derê wekî dibêjin çirîskên muzîkê yê ku hezkiriya muzîkê li wê derê dest pê kir. Ji lewma koriyên dibistanê de me li gel hevalên xwe stran digotin. Û hatîn Culemêrg, Culemêrg jî tesîreka dî ya ku ya hunerê li ser me hate avakirin. Ji ber ku keltûrekê cuda, çandeke cuda bû. Gelek gelek jî ku di cuda nînin bes bi rastî jî selîqa û gotinên stranbêj û dengbêjên Culemêrg pîçek cuda ye li herêmê dî jî. Îcar biçûketa min jî li Culemêrg ders pê kir. Bi rastî jî di malbatê de bavê min rehmet lê be ew jî stran hez strana dikir, hez stranê di kurdî dikirin û wî jî digotin. Birayê min ê mezin Samed jî ji xwe wî tembûr lê dida stran digotin. Malbatê de niha gelek hunermend hene ez bibêjim. Di malbatê de dest pê kir ev rêwîtiya min a hunerê û bi rastî jî paşê. Rêyê me li gel hevalê min nêt ku niha me em pêk ve di koma lawjê de kar dikin çend sal e. Me êko du dît û me me xwest em ser hunera kurdî, muzîka kurdî, muzîka Culemêrgê em kar bikin û karên ku em bişên vî hunerê bigihîne nifşê nû, jenerasyonên nû. Û wisa dest pê kir niha jî ez hêşta nav de me. Yani ez neşim jê dûr kevim an jê paş bimînim. Rastî jî pê xoşhal im. Belê. Yani em dizanin ji xwe tu endamê Koma Lewjê lê karekî te yani ê ku ez wek şexsî dizanim ku tu gelekî jê hez dikî û gelek jî vî karî wek ewkî ji dixwazî bikî berhevkariya muzîka kurdî jî dikî. Ez dixwazim wekî behsa vê bikî û pê ve girêdayî ez dizanim li Konservatora Aram Tîgran wek mamoste jî te ders didan yanî ew jî û aniha jî gelekî atolye muzîkê jî didî yanî muzîka kurdî yanî ev em bêjin ku yanî xwedî derketina muzîka kurdî di kîjan astê de çawa dibînî em dikarin behsa wê jî bikin. Yanî gel hevalêt xwe, gel hevalêt min wekî yê di Komar Lawje me 98an 99an de me hêdî hêdî ew karê berhevkarî li derdorê xwe li Colemêrg û li navçeyên wê, gundên wê me stranbêj û dengbêjan stran berhev kirin wekî arşîv me hindî ku bi destê me hatî me kom kirin û û bi şêweyekê me ev strane jî wekî bi selîqa xwe ya lewje me gotin û me kirin berhem. Û bi vê ve girêdayî dema ku me ew berhevkarî kirî êcar hezkirineka çawa li dest me dev me dest pê kir. Yanî hunerek heye û bi rastî jî xizîneyeka mezin e li Colemêrg ev ev stranê Tosa û çîrokê Tosa, destanê Tosa. Me hez kir ku em vana kom bikin û bikevine dûv. Yanî dema ku dema me hebû ez çûm gundekê Colemêrg. Dema dema heval hebû ew diçûn. Yanî qet me texsîr jê nedikir yanî em diçûn me berhev dikirin û ev e bî karekê me. Yanî karekê wesa ku em Yanî bişên ku ev stran ne nehêne berzekirin, nehêne wendakirin ku em wekî arşîv destê me de bimîne û em kar bînîn. Ê rast e me kir berhem, me stran gotin ama divê wekî dibistanekê erdek hebît ne weye. Divê mektebek hebîtin ku em bişên li van tişta em bişên wê derê fêrî zaroka bikin an jî xwendevana bikin û bibû derfet jî 2010, 2011 me li Aram Tîgranê me dest vî karî kir gel hevalê me hebû wî demê de. Pir baş hebû yanî zarokên Amedê berhev bûn wê derê li Amedê li Colemêrg gelek kes hatin. Me yanî ev arşîvên me berhev kirî yanî dergehê wan me vekir. Me dergehê wan arşîva vekir û li Konservatuara Aram Tîgran ew stran yanî ku ku bişên zarok jî bêjin ew xurtên wê derê jî bişên bibêjin bi şêweyeka ku erê ev kesine jî dişên bistirin. Me hazir kirin û me li wê derê wekî derseka stranbêjî dengbêjî me vekir û me fêrî zaroka kir. Ev stran ne li wê wê arşîvê derketin me fêrî wan kirin û rastî jî tesîreka mezin da vê hêlê. Yanî konservatuar wekî konservatuareka Kurdistanî karê xwe kir û ji bilî vana jî dersên pir cuda cuda li wê derê hevalên me hazir kirin û me dan. Ya ez vê dibêjim, ew berhevkarî muheqeq ew ê bikeve bigihe armancekê yanî di derfet çêbibin û bi wî halî hêşta jî em wekî lawje wekî bi serê xwe jî ez van kara berdewamiyê jê dikim. Û muzîka kurdî rastî jî muzîka kurdî hunera kurdî yanî eger ku Li erdekê em fêr nekin, eger li erdekê em ser neaxivîn, eger em neçin li erdekê wekî kargeha wan bikin, qirêj dibît, xerab dibîtin, wenda dibîtin, berse dibîtin û temamî jî ew ê cihê nemînitin. Eger ku em wekî Yanî ez ez bi hindî ku bi destê min têt ez derdikevim ji derveyê welat van dera derfet çêdibin ez atölya didim û kesên biyanî kesên Tirk. Belê ez dixwazim hinkî tu behsa vêyan jî bikin ew kesê biyanî ku yanî yan ji xwe min bi astên forma muzîka kurdî û berhevkariya yani dinhegî di ser ez bi şêwazên ji xwe ewkî tu didî. Yani ev daxwazî çawa? derdikeve holê ev tu dixwazî kî behsa wê jî bikî yani mesela zêdetir ji xwendekarê biyanî te çend me berê li Amerîka jî atölyekî çêkir. Yani ev daxwazî çawa tê, çawa dixwazin ku muzîka kurdî hîn yan jî çawa lê dinêrin ez dixwazim kî behsa wê Rast e. Ya mereqek heye. Însanê me mereq diketin. Yani tenê însanê me yê kurd ne yê biyanî jî. Lewma derfet çêbû hine proje ez beşdar bûm li Amerîkayê nêzikî 5-6 welatiya li wê derê hunermend kom bûn û her welatekê kesek çû û derfet çêbû me hev niyasî ez jî gazî kirim ez jî çûm li wê derê û nêzikî du meha me li gel wan xebat kirin kar kirin me rastî jî beş beş ji bo festîvalekê me Amadî amadeyiya festîvalê kir û me sê çar beş çêkirin û di beş wan beşan de beşek jî li ser stranên Kurd yê jin jin wek stranê jin ên Kurd me berhev kirin û li wê derê li gel wan hunermenda min fêrê wan kirin. Eynî wekî atolye wekî li aramê min ders da min ew danane erdekê min got heval stran evene ne min nivîsîn û peyv û gotin û Wekî wekî min mamosteya zimanê kurdî jî bi wan kir yanî ev herfe wisa tête xwendin ev tişte wisa ye falan ya ku bi destê min hatî rastî jî ez ne pisporê zimanî me bes ya ku bi destê me dihê di vî karî de em jî dikeyn. Li wê derê me fêrî wan kir û rastî jî wekî jineka botî wekî jineka culemêrgî ewan hevalên me Ev stran negotin ew xelkê Brooklyn bûn, yê New Yorkê bûn an xelkê West Virginia bûn an jî yê Afrîkayê bûn. Rastî jî wan ev strane fêr bûn û di wê projeyê de, di wê festîvalê de ewan bi xwe gotin. Û dîmenên Culemêrg, keltûra kurdî me li wê derê nîşa van kesan da. Bal balkêşiyek mezin bû yan yanî gelek insana temaşe kir û me li ser axiv jî û pêre jî derfet çêbû li West Virginia, Kentucky û New Yorkê Mesela New York, Üniversita New Yorkê me li wê derê li gel komeka genca me muzîkên kurdî atolyeyek da me fêrî me fêrî wan kir. Ya pir hejê dikirin û mereqek heye bû hunera kurdî, muzîka kurdî, stranên kurdî pir baş bû ez çim we bêjim. Belê. Yani aliyê te muzîkê ji xwe em dizanin. Yek jî aliyê Muzîkalên şano hene alî. Ew jî hema Mem û Zîn, Hamlet û aniha wek operayekî Toska wek proje tê xuyakirin ama ez dixwazim hinekî tu behsa vane jî bikî yanî yanî muzîkal şano muzîka kurdî û şan yan ew ew têkilî hinekî bi van projeyan jî bi rastî jî ji xwe yanî Em bêjin ku şanoya kurdî ji xwe yani ji bo Bakurê Kurdistanê ez dibêjim. Yani dîrokekî nekewne lê yani hatiye astekî aniha em dikarin muzîkalan, operan bi kurdî jî çêbikin. Û em bêjin ku ewkê lehengê ewk jî tu yî. Wellahî erê wellahî. Yani tu bû Mem, tu bû Horaşyo ji ber ez xwe hinekî bes. Hinekî ji ber besa van tecrübeyê xwe jî bike. Yani him belkî pê pêva girêdayî têkiliya şano muzîkê meriv dikare belkî hinekî nîqaş bike. Ji ber ku yani ez pir em jî wek şanoya kurdî yani dîroka şanoya kurdî digihînin dengbêjiyê aslında wek vebêjiyekê ye. Hinekî ez dixwazim tu besa vana bikî yani. Rastî jî ya rêwîtiya me li gel muzîkalan jî 2012 bû. 2012 13 me Hamlet çêkir. Û Hamlet bû me bû mînakek û wekî din yani me zanî ku em ê bişên Muzîkalên master jî bişên çêbikin. Ji ber ku mamoste Celîl Toksöz dema ku dest bi vî karî kirî hatî Amedê û ev ev hêze berhev kirî navê min jî nav dabû û rastî jî ez piçek tirsam û got ev çi ye ez tenê zanim strana bêjim ez nejim şanogerî li def min nîne. Bez bi rastî jî hevalên me yên şanoya Amed yanî ewan pir harîkariya min kir û wekî din mamoste Celîl Û her wisa ew hunermendên beşdarî vê derê bûn, Rojda bû, wekî din Gulseven bû. Ewan gelek gelek bi dilxwaziyekê ev kare kir û me encamê de karekê pir baş derêxist. Ê niha jî me Mem û Zîn leyîst û haziriyê me heye bo wê, wekî din jî Toska heye beriya me. Em ê Toskayê çêbikin. Divê ev kar ne hebin. Yanî di hemî warên Kurdistanê de welatên yanî wekî cihên Kurdistanê de axa Kurdistanê de ev karine bêne kirin ku em bişên çanda me bidene nasîn yanî bêjin ev çanda me heye bibînin yanî rastî jî zengîniyeka mezin e. Û niha ez ez jî keyfxweş im ku di nav vî karî de me û. Xizmeta vî karî dikem rastî jî. Pê serbilind im. Yani hinek pirsgirêka hunermendê Kurd em bêjin pirsgirêka wan a Em ewqas newêrek in ku mesela yani bi rastî jî yani ji bo hem em bêjin gelek destanê kurdî jî hene. Yani dibe ku yani ew ji xwe pratîka me bûn yani me hamlek çênekiran me muzî me nedikaribû em dest pê bikin. Hinek jî tirsek me heye yani em gelo car caran gelek rexne jî li ser vê tên yani dibêjin ku ewqas destanê kurdî jî hene çima? Yani car yani ev ne ku tiştekî bin ew kê ve girêde ye hinek tirsa me ye ku yan em ditirsin ku gelo em destanê kurdî dikarin çê bikin em gelo xirab bikin yan tiştekî bikin ê ku biyanî me rû daha re tê em têkevin nav ma çi dibe tiştek wisa jî heye em dibêjin wir biceribînin em ê bikaribin an nekaribin yan em bêjin mirov dikare ku nîqaş bike gelo tiştekî rast e yan na lê yanî 100% Yanî vegera destanên kurdî jî yanî ew jî gerê pêşiya hunermendê kurd be nizanim. Walla ez jî we dibêjim. Yanî ew hin destan û çîrokê me hene, serpêhatiyê me hene. Yanî ez bêjim sed qatî yanî helbet ev ê diya giraniya van ev ê Toskayê an Hamlet jî heye welatê wan de an dinyayê de. Ama hêza hêza çîrok û Destan û serpêhatiyê me jî bilind e gelekî. Yanî ji xwe me dît yanî wexta ku bi rastî jî Memûzîn derket yanî yanî him as ji xwe mirov nikare li wê ew kî nîqaş bike yanî asta Shakespeare û Ehmedê Xanî Mirov dikare ku bibêje bi rastî jî yanî her du jî hunermendên gelek gelek mezin in. Yanî ew jî wexta ku tu derdikevî ser dikê mirov wê hêzê jî gelekî dibîne û ev tenê ne ji bo Memûzî ji bo gelekî destanê kurdî jî wisa ye. Û em wext pir axivîn ez dixwazim stranekî Memûzî bibêjim. Ê muzîkalê. Erê. Stranekî Mem. Stranekî Mem bêjim bila. Duyeta Mem û Zîn heye. Ez ê ji wê bendekê bêjim. Zîn tune ye. Dengê min xweş min min ji te re bigota. Min ji alîkariya te bikira dengê min nexweş. Wala belkî divê me me berê de prova kiriba belkî te gotiba. Gerê min prova. Bo careke. Tamam bo careke. Dibêje. Ma wekî min aşiqe Dicle dîn û har Pêl pêl siwar ber bi yarê diçe xar. Ma wekî min aşiqe Dîcle dîn û har Pêl pêl siwar e ber bi yarê diçe xar Lê min jî çema li xwe pana vî warê mal xerab. Du çavên reş û belek kovan ew zîna kubar. Du çavên reş û belek kovan ew zîna kubar. Lê min jî çema li xopa navî warê mal xirab. Du çavên reş û belek ku van ew zîna kubar. Du çavên reş û belek ku van ew zîna kubar. Sihet xweş. Sağ ol. Tu nemirî. Pêk ve bijî. Yani ez dixwazim belkî mero dîsa vana bibêje derhêneriya me muzîn bi derhê bi sernavê Ruknetîn Gün hat kirin bi rastî jî û stran di aliyê Şêx Musefer de hatin nivîsandin. Pir baş hatine nivîsandin. Û werger û adaptasyona wê jî Kawa Nemir. Kawa Nemir. Kawa Nemir bi rastî jî di wêjeya kurdî de yani navekî gelekî xurt e. Silavê me bo wî, bo Yani him di wêjeya hinekî jî tebî kî hinek em bêjin ku wêjeya îngilîzî jî baş dizane ji ber wê jî bi rastî jî yani wergerên wî jî wergerê wî jî gelek gelekî jîr in û adaptasyonê û gelekî em bêjin ku hakî ew kawiya zimanê kurdî heye yani jî. Hêzekî dide berheman bi rastî jî. Yanî keda wan jî divê min ji bîr neket. Yanî ew hevalên ku muzîkalê Mem û Zîn û Hamleta yanî lîstikvanên me navê wan ez hemiya bêjim jî rastî jî ez pir hez dikim ji ber ku Yavuz e, Mesûd e û rehmet lê bê. Ez ez her tim wê kêmasiyê dibînim yanî di jiyana me de. Emîn û wekî din hevalên me yên din Elvan e. Û wekî din hunermendên me Berfîn Gulseven, Rojda ewan kedek mezin da, Zelal van rastî jî kedeka mezin da van muzîkala. Divê mirov ji bîr neke ji ber ku testên ku peyvên stranan Şêxmûz nivîsî bez ew wergerên ku bû stranê melodiyên wan çêkirin, beste çêkirina wan. Ez dixwazim hinekî tam vê noqte tu behsa wê jî bikî. Yani ev Ji xwe ev stran giş aliyê we de hatin çêkirin. Belê me bi xwe çêkirin. Yani ev e tecrûbeyên çi ne tu zanî hinde sal e tu nav hunera kurdî de muzîka kurdî de yî. Êdî êdî dema ku tu ji tiştekî dinêrî tu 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 wî hunerî ve wê hunerî ve dinêrî wî karî. Yani tesîra wan denga, tesîra wan miqaman hişê te de heye. Û bo me jî gelek zehmet nebû te zanî em rûniştîn Me ev stran ne dana ber xwe peyvê wan, erê em çawan hêz bi hesteyarê hesteyariyeka çawa yanî bi hestên çawa em ê nêzîkî van strana bibîn, van peyva bibîn û bi wî şiklê jî bi rastî jî keda van hevala divê mirov ji bîr neketin, xizmetek mezin kiriye û wek bi wî şiklê ew stran hatine çêkirin. Yanî gelek girîng e hunermendê kurd divê bingeha wî de dengên kevin, Dengên dengbêj û stranbêjên kevin hebîtin ji ber ku ew dibîtin xeyalek, dibîtin harîkariyeka mezin bû van kara û min eve dît. Ez bi şexsî ku bi xwe ez bêjim min feydeyê vê gelek dît. Rastî jî hinde sal em ber hevkariyê dikin û dema ku diçime mal vana wekî edît dikim yanî dibirim wekî nav didimê wekî arşîv dikim ez vana guhdar dikim û ew meqam dibîne hişê min de. Erê ew meqam hişê min de ye ema ez niha dema ku ez wekî dibêjin doğaçlama serê xwe tiştekî dikim stranekî dibêjim yanî elbet tesîrekê yanî kit û mat ji wan stranan jî Di nav vê melodiyê de wan meqaman jî deng hene ez dibêjim. Yanî divê mirov guhdar bike. Divê mirov. Sedî ji xwe ew ruh tune be. Yanî temaşevan jî ewqas xwe lê dernakeve. Ewqas hez nake yanî em Memûd Zîn dizanin. Yanî bi rastî jî ji ber ku ew ruh heye yanî xwe dibîne tê de. Yanî ew jî tiştekî din e û belkî pê ve girêdayî ez dixwazim wekî behsa anha tu muzîka kurdî çawa dibînî, rewşa wê çawa dibînî. Yanî muzîsyenê Yanî mixabin belkî meriv dikare pê ve jî girê de be. Ev çend sal e hinekî gelek gelek astengî jî derdikevin li hemberî hunera kurd, hunermendê kurd û gelek muzîsyenê me nikarin derkevin pêşberî temaşevanên xwe, konserên xwe bidin. Gelek astengî jî henin. Yanî ev aliyekî wê din lê ez dixwazim hinekî behsa yanî Yanî bi rastî jî muzîka kurdî anha di kîjan rewşê de ye? Yanî ji ber ku meriv dikare ku xal xal yanî salên nodî jî hebûn anha jî hebûn. Ya belkî pêva girêdayî meriv dikare hinekî tiştê ku tê kirin rexneyê wije jî tê kirin yanî gelo tiştê ku tê kirin muzîka kurdî an na ev jî nîqaşek cuda ye yanî ez dixwazim hinekî berfireh tu çiwa têkevî nav. Wala ez guhdarvanekî baş im yanî ez dema ku berhemek derdikeve kî bibêjî bo min ferq nake ez guhdar dikim ecêb çi kiriye ka çawa nêra wî wî karî çi hîs kiriye ez mereq dikim ez guhdar dikim yanî û muzîka kurdî yanî divê mirov wekî min nevê hez bêjim çarparçe jî rastî jî bes divê Wê çerçevê wê çerçevê de mirov bînitin danîtin meydanê û li ser biaxivîtin. Yani ez derfet çêbûn çûme rexê Îranê û rexê jêrî jî başûr jî. Yani hunera wê derê û li vê derê bi rastî jî ji êk û du dûr in. Yani Jê ku dû dire her kes karekî dike yanî ji serê xwe karekî dike ema xizmeta muzîka kurdî dikin elbette em neşin bêjîn yanî tiştek wisa nîne. Ema li Bakur problemek mezin heye ez şên bêjim. Yanî rastî jî Rojhilat an Başûr tiştek danaye yanî temelek danaye û li ser wî temelî karê xwe dikin. Ema li vê derê li def me. Kêmasiyên pir ez dibînim ji ber ku ji çi ye em gelek heş teqlîdê dikin, em heş ku wekî tiştekî dî em derbêxîn ema ew derêxistin jî rastî jî caran wekî tam tama xwe nadetin, wekî tam rengê xwe nadetin tiştekî ecîb jî derdikevîtin. Yani ez hemî gava dibêjim yani ez jî hevalêt min jî yani divê bingehek te hebîtin ya muzîka kurdî. Hez tu kurdî baxivî. Serî de tu kurdî baxivî. Eger tu kurdî baxivî hunerê te jî dê bi kurdî bidin. Ama eger tu bi zimanekê dîn ez ne ku hemberî zimana me bila şaş nête fêmkirin. Ama eger tu tu muzîka kurdî dikeyî divê tu kurdî bizanî ku tu bişê wî hunerê bikeyî. Eger ku tu neşê baxivî ew problem e ji ber ku tu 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 dema dibêjî ez kurdî dibêjim ama yanî gotinên te xelet in, peyvên te xelet in, miqama te xelet e divê ser bisekinî yanî bêjî. Eger ku ez xeletêkê şaşiyekê dikim ez disekinim dibêjim ecêb li kê derê min ev xeletî kiriye ev şaşî kiriye ema hevalên me an hunermendên me na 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 nêrinê ka Problem çi ye, kêmasî çi ye qet nanêrine. Yan îhtîyac bi çi ye? Divê em hemî destê xwe dene bin vî karî bilind bikin, muzîka kurdî, hunera kurdî bilind bikin. Ama her kes bi serê xwe karekî dike, stranekê dihilgire, çê dike, aranje dike, dibêje û wekî dibêjin kaosek, kaosek çêdibîtin. Yani divê ji dil bîtin yani ev ev hunere bêkes nîne ev stranine bêkes nînin yani xwediyê wan hene xwediyê wan stranbêj û dengbêjên miletî ne yani xelk e yani divê divê ez dema ku ez stranekî çê çê dikîm an dibêjim ya ez bêjim eger ku me ev strana bi vî şiklî got ew kes dê çi bêjin yani eger ku guhdar kirin yani divêt mirov hizra vî wan kesan jî bike Me ji bo wan çê bikin. Yani ew ê guhdar bikin. Belê. Yani em çi bû kesên ya elbet ew ê miletê din jî guhdar bikin ama serî de em divê baş bizanîn ev hunere ev stranine an ev zimane yê miletî yê xelkê me ye gelê me ye. Yani divê mirov baş xwedî derkevîtin. Wekî din eger ku em pilgêrên qirêj bikin ne baş bikin ê ji xwe niha jenerasyonên nû tam na nêrinê ka ev tiştek karê baş e kurdî ye an yê eslî ye ê nam çi ye nanêrine. Wekî din jî wekî sosyal medya heye, wekî tiştên ecêb jî têne parvekirin û guhdarkirin. Yanî guhdarkirina wekî dibêjin civat civakê jî cuda ye niha. Yanî çûye hêleka dî ve. Mirov mirov rastî jî mirov neşê vana kom ketin ku Tiştê rast nîşan wan bidan tiştekê şaşî mirov dayîn te berî wan. Ama ya ku ez bêjim niha mesela ez atölye wekî atölyan didem û belav dikim. Yani ez dema ku wan kargeha de ez diaxivim jî yani ez dibêjim binêrin Ez mînak didim. Ez dibêjim binêr ev strana wisa nahête gotin, min guhdar kiriye stranbêj dengbêjên herêmê yanî Botanê, Serhedê an jî Colemêrgê an jî Bedînan bi vî şiklî dibêjît ya ku bi destê min dihêt ya ku ez hindî ku ez bişîm. Ez fêrî wan dikem yanî. Pêdivî pê heye. Divê em baş guhdar bikin, divê em bizanîn, divê em zimanê xwe biaxivîn ku karên baş derkevin. Heger wekî dî tiştên ne paqij ew ê derkevin. Yanî 100% dibe ku şîrove hebin ama Ev nayê wê wateyê ku tu xirab bikî yanî. Yanî şirove tiştekî din e lê em dibînin yanî gelek gelek stranên gelerî ê folklorîk bi hatine xirabkirin yanî bi destê hunermendê kurd tê kirin. Bi rastî ev jî tiştekî din e yanî. Ez jî dibêjim yanî bila caz, blues, rock, rap an jî arabesk an jî çi kerem ken biken yanî ev e deryayeke vekiriye yanî mirov neşê bêjî tê neken jî û helbet jî divê hebin. Çawan di muzîka kurdî de muzîkal divê hebin an jî şêweyên cuda bihêne karkirin bila bihên newê bila bihêne çêkirin bila di muzîka kurdî de jî ev ceribandine hebin. Ji xwe divê hebitin em neşên ji dûr kevîn. Niha dinya bûye yek yanî. Yani her kes muzîka ya hev diketin yani ev jî tiştekî baş e. Bes ya muhîm çi ye? Em rengê xwe diyar bikin. Ne weye. Niha dema tu bêjî muzîka îngilîz e an flamenko an nizam çi tişt ew diyar e ne weye. Nüansên wê, kodên wê diyar in. Ema em niha dema ku dibêjin muzîka kurdî tiştên ecêb derdikevin ne weye. Mesela Googleê binivîse muzîka kurdî tiştên ecêb derdikevin. Ew jî rastî jî mesela tiştê ku ez meraq dikim jî yani wexta ku mirov dibêje muzîka kurdî rast e yani mesela bêjin wexta muzîka afrîkî em dizanin ku tiştek ew ke ku heye. Aynen. Yani ji wan e. Erê. Yanî dibe ku cuda cuda çê bikin yani mesela di muzîka Afrîkayê de em bêjin ku car jî heye nizan ama tu zanî ki ew muzîka Afrîkî ye yani. Yani ji ber wê dibêjim yani şîrove 100% yani hunermend gorî xwe şîrove dike li gorî tarza xwe şîrove dike ama xirabkirin tiştekî din e. Tiştekî din e. Tiştekî din e. Hinekî û ez dixwazim pêva girêdeyê tu hinekî behsa yani berhevkarî dikî ev yani Çiqas wenda ye yanî anha bi rastî jî mirov dikare xwe bigihîne heya kê derê muzîka kurdî yanî wexta ku berhevkarî dikî em bêjin ku stran yanî mixabin gelek gelek em bêjin ku hune ya ortê radibin ew ê ku temenê wan digihên tiştekî êdî jiyana xwe dest didin nifşê nû çiqas xwedî lê derdikevin yan jî wexta ku mirov diçe gundekî heya kê derê mirov dikare here ku em bêjin ku muzîka kurdî sedsal berê yan jî yanî Ew kek wisa heye yan çavkaniyek te wisa heye yan yani em çiqas ber bi tunebûnê diçin ez dixwazim hinekî. Yanî ji min berfîn bi rastî jî elbet gelek kes hene vî karî dikin berhev dikin arşîv dikin ya me piçek cuda ye em berhev dikin û em dibêjin jî ya hindê ku bi destê me tê. Ama tiştek rastiyek heye. Vê sedsalê de mesela stran nehêne çêkirin careka dî. Mesela ew stranên Şakiro çêkirî, Mihemed Arif çêkirî, an Şerwê Biro çêkirî, an Aram çêkirî êdî nahêne çêkirin. Xweş bi xweş, zû bi zû nahêne çêkirin. Ê çi lê têtin ev ev çande berze dibît, wenda dibît, xilas dibît. Yanî divê em xwe fêrî evêdiyê bikin yanî stran çêkirinê bikin. Îhtiyacê me bi vê jî heye. Yanî me em me hêlaye ku pîre kalên me çêkin. Te zanî pîre kal bila çêkin. Ne yanî divê em jî çêkin. Elbet divê di jiyanê de em bihên astekê. Divê hindek tişt serê me bihên ne weye. Divê hindek tiştê em bijîn ku em bişên van strana çêkin stranên Qayîm ya ku bibîte wekî anonîm. Ev e muhîm e. Bes ya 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 ku ez ez dibînim rast e dema ku em hatîn vê derê provayên Memûzînê sê çar roja demo me çêbû û li ser sosyal medya tiştekê pir balkêş ez ê bêjim ji ber ku her tim bû lawje bû koma me bû hevalên me jî peyam dayên. Bû min peyamek hat ser sosyal medyayê nivîsî dîmenek rêkiribû Li Oluderê, li Qilabanê. Wala got ev e mamekê me ye, stranên Asurî wê di Kurdî dibêjîtin. Min guhdar kir, pir keyfa min pê hat. Yanî wê dema ku valayî hebû ji bo provayên me, ez rabûm li Amedê çûme Cizîrê, Cizîrê çûme Oluderê wekî bi Qilabanê, ji ber ku kesekê kal bû jî, pîr bû jî. Ez çûm geştime wî kesî, ez wê şevê bûme mêvanê wan, rastî jî Pir zemanek xweş min derbas li gel wan. Min li wê derê ew stran qeyd kirin û ez vegeriyam. Yanî divê em hosa bîn. Eger ku em negihejin van kesan, bi rastî jî ew kes demek nêz de ji xwe nesaxî ye, niza çi ye. Jiyan e, yanî jiyan her tim naçîtin. Yanî caran mirov Ber bi jiyanek dî ve jî diçîtin. Êcar divê mirov gehîte van kesan. Ku bişêt van strana qeyid bikin, pilgirin û ev bingehek cuda ye. Yanî eger ku ev ne me gehiştin em vana hazir bikin, kom bikin, belkî em nîşa kesên nû, nifşên nû bidin ku ev çande emrekê dirêj bibe. Bibe. Belê. Ez dixwazim hinekî behsa projeyê xwe yê nû bikî, ana di destê we de çi heye. Yanî bilî Toska wek him lawje him jî alî dixwaze ana di destê wî de çi proje hene? Wala destê me de yani wekî ez û hevalê xwe em hêşta wekî me gotî berhevkariyê yê me berdewam e û em wekî yek yek stran her du sê meha carekê derfet hebîtin em strana çêdikin ew arşîvên destê me de em wan aranje dikin careka dî bû miletê virê dikin ku guhdar bikin û konserên me hene Wala her yani gelek deran konserê me jî betal dikin nahêlin wekî hemî caran. Bez li Îstanbul konserê me wê çêbibin û berheviya albûmekê ya duyem ya lawje em niyetek wesane berfireh em çêkin careka dî. Û destê me de ev arşîve heye yanî em ser dixebitîn dixwazîn wekî vê arşîvê bikin pirtûkek Ew berhem jî destê me de bîtin. Dewam e, jiyan dewam e yanî heyata me berdewam e. Belê. Ez dixwazim yanî pêva xwe yanî hinekî. Em hatin dawiya bernameyê. Hinî ez dixwazim dawiya bernameyê him pêva xwe bibêje him jî dawiya wê ji me re stranekî bibêje. Ez bu strana qet hazir nebûm. Ji xwe Musa hema sürprîz dikin ji bo. Ez dixwazim. Aqlê min de çi stran bêjim ew çi. Yani pêva xwe dawî bibêje em dikarin xwatir jî bixwazin û wisa strana em stranê jî biqedînin. Spasiya te dikim. Belê, ez jî spasiya te dikim. Ez keyfxweş bûm ji ber ku divê huner bihête axiftin, divê hunermend bihêne axiftin. Ya eger ku em van tiştan nebêjîn, neaxivîn, xeletî jî dê dewam bikin, rastî jî tiştên şaş jî dê bihêne dewamkirin. Divê em hemberî miletê xwe van tiştan bêjin ku em xwe bidene nasîn. Yanî em vî karî dikin, em vî tiştî dikin. Bibînin eger xeletiyek me hebît hûn jî bigehine me, bêjine me ev şaşiyê we heye. Em jî xwe dirist bikin. Em hemî gava bo vî tiştî hazir in. Ez keyfxweş im li Amedê niha. Bi rastî jî gelek nexweşî jî hene niha di vî demî de. Hîviyet me ew e ku em stranên xwe bi hev re ji derve qîriyê xwe bikin, bêjîn, şanoya xwe bi azad bileyzîn, bi azad bigerîm, azad bi azad biçin hunera xwe kom bikin û bigihînin miletê cuda cuda. Hêviyên me hene yanî em di jiyanê de ne em dijîn wele em ser bilindîn. Hêviyê me her tim hebe yanî wê ew tu xirabî ji xwe wê astengî çiqas derbixin jî wê hunermendê Kurd û hunera Kurd wê her tim riya xwe berdewam bike û berxwedana xwe jî berdewam bike. Û ez jî gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te, ji bo keda te, ji bo nêrinên te yên xweş, ji bo dengê te yên xweş. Gelek sax bî. Gelek gelek spas dikim. Ez ê xatir bixwazim pişta tu stranê ji min re bibêje. Belê temaşevanê hêja vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Hefta pêşiya me em bi mêvanên cuda, hunermendên cuda dîsa li pêşberî we bin. Bimînin di xweşiyê de. Hay şenge şengelê şekraxa şenge. Hay şenge şengelê şêrê sor şenge. Kürk û qabîtinleyê mêlan heyeft renge. Mîro ez çêbkim loyo dîwana tenge. Mîro ez çêbkim loyo dîwana tenge.